Eve jûra nojdariya serbazî ye. Ew careseriyên destpêkî bû birîndaran dikin. Bi vê yekê jî jimara qurbaniyan kêm dikin. Lê kereste pizîşkî ve Rosya hemî bedersime dobîn kirîne û wekî goz û bandêj û derman yanî hemî amade ne. Wextê birîndar metê em çareser dikin û zî ve digihîzin. Lewa kêmtirîn qurbanî têne dan lê pêşmergeyê be. Ji bilî pêtiviyên careseriya birîndaran. Tîmên nojdariya serbazî pêtiviyên parastina pêşmergeyê ji kerestên kêmyawî jî berdest kirîne. Eger haletek rî bidet. Çünkü di zanistê serbazî da berhevî bû hemî pêşhatan dihêne kirin. هرچند او خوی لواز بودیم بس که عسکر که سرباز دائما احتیاطات ما همی گاوات ورگرتینه که اف دجمنه وی چکیب کار بینه تان چکی که قدقه کری دولیان ما همی احتیاطات ورگرتین بو سلامتی پشمرگمه. Di nav yekeyên serbazî da tîmên nojdariya serbazî hene. Li deverên nêzîkî rîprîbonan karê xwe dikin û çareseriya birîndaran dikin. Şiyanên çekdarên Daeş beref lewaziyê diçin. Lê ew pêkûlê dikin pirêka karînana kerestên qedexe kirî rîprî pêşmergeyê bibin. Hêzên pêşmergeyê jî kelûpelên pêtivî berhev dikin bû rîprîbûna çekdarên Daeş bi her awayekî bît. Eyûb Nisirî Rodaw, Şinga.